xwariye. Em ji niha pê ve li hemî Kurdistanê, li hemî bajarên xwe, li her derê bi Kurdî, Wanê, bi Kurmancî û bi Zazakî diaxivin, dipeyivin, diştexilin, xeber didin, mijî dibin, qise dikin, deng dikin, şora dikin. Em besa tu partiyekê nakin. Em ji hemû Kurdan re dibêjin li her derê bi zimanê xwe biaxivin. Li kolanan, li kuçeyan, li dikanan, li restorantan, li ser rêyan, li ereban re, li her derê bi der û cînarên xwe re, bi zarokên xwe re, bi kê re xwe bila bibe, bi zimanê xwe, bi kurmancî, bi dimilkî biaxivin, bi zimanekî din neaxivin. Qedera zimanê me di destê me de ye. Hêviya me ji tu kesekî tune ye. Daxwaza me ji tu kesî tune ye. Em zimanê xwe ji tu kesî naxwazin. Em ji sîstemê naxwazin. Em ê bi xwe zimanê xwe bikin zimanê jiyanê. Û peyama me ji we re ev e, daxwaza me jî ew e ku hûn vê peyamê bigihînin her derê hûn çûne.